Dibêjin carek ji caran ji gundê quntara Çiyayê Semsûrê gundekî lawê mirovekî çû rehmetê. Piştî ku şêniyê şînê belav bûn, şevekê mirov li mala xwe bi zarokên xwe re li ser şîva êvarê rûniştibû. Şîva wan tevlihev bû. Gelek bi germî danîbûn pêşiya xwe. Tevlihev xwarineke ku ji nîsk û danî çêdibe ye. Gelek dereng sar dibe. Lê wî kevçiyê xwe di tevlihevê de kir bir devê xwe. Devê wî şewitî. Nexwest ku gelê malê bi wî bihese. Devê xwe berbibanî vekir, ji hêweta şewatê çavên wî hêsirkirin bavê wî got: Çişt e qewmî kurê min? Lawik şerm kir ku bibêje devê min ji xwarinê şewitî. Bi qesta birayê xwe yê mirî got: Kê hat bîra min? Li ser wê bavê wî jî xemgîn bû. Dilê wî sojî. Di wê xemê de wî jî şik nebir ku li rewşa xwarinê binêre. Kevçiyê xwe di tevlihevê de kir û bir devê xwe. Devê bavê jî şewitî. Wî jî nexwest ku gelê malê pê bihese. Devê xwe berbibanî vekir. Êşa dil û şewata dev gelek bandor li ser wî kir. Hêstir ji çavên wî barîn, lawik got: Lê çi bi te qewimî? Bavê got: Heke tu jî bi birayê xwe re mirî bûyayî, niha min tu jî ji bîr kiribûyî.